Rêja bêkariyê di nava taxa gencan de ya bilind e, taybetî devera me nahiya Şêlazê ji ber ku jîngeheke taybet bi xwe vedigirîtin, delîvêtkarî kêm in û her wesa nebûna gunda ku gund heta nûke digirtîne û xelkê neşêt qesta van ciha biketin çimkî eger ev gunda nehêne vekirin ekîd xelkekê zû rêjeka zû dikevîte di nav komalgehê de û bêkariyeka mezin dê peyda bîtin. Yani vêgovê nîne şûl bû cihêlo nîne. Ev nizamê ji ku sebeb çi ye ku hikûmet peyda nake û dibêjin cihêl şûl nake. Bilakis her şûlekê hebî vêgovê cihêlê me xwe taw biştê. Ev e çi nohî ev şûlê belediyê bî yani çi şûl bî bes hemû porekê rojane pê ve bî bû jiyana mirov e. Wekî ya diyar nahiya Şêlazê ya dûrpûçkirî ye, wekî zîndanekê ya li hate, gencê wê neşêtin, delîvê dikar yanî peyda ketin yan çîte gundê dixwe meselen berûbûm biketin, ji ber hindê ser hikmetê pêdivî ye hindek yanî kerta giringiyê pê detin, bo nimûne kertê geşt û guzariyê ku giringiyê pê bidetin yan jî kertê kuştûkalê ku ev xelke çîte ser gundê dixwe ve wan devera aram kin di ev xelke çîte ser gundê dixwe to yanî kertê kuştûkalê wekî bêjin pêş bikevîtin û her wesa jî kargehê bo nimûne yê şîremeniya yan jî şerbeta ku bêne damezrandin di ev ev xelkê henê ev cûtyarê henê fêqiyê xwe wekî dibêjin xezrawatê xwe tiştê xwe bene van kargeha da lê nepîş bin eku gotin wekî dibêjin berhemê wan sarfîtin destê wan.